Hêvî FM dema we xweş bi. Ez Haystan Mistefa bi we re min di bernameya Radana Kulîlka de. Îro ez ê li ser pirsgirêkek din di xwedîkirina zaroka de biaxivim. Pêwîstî û girîngiya hevaltiya bava bi zarokên wan re. Bi hêvî me hûn ji min qebûl kin. Çawa bav wê karibe bav be û heval be ji zarokê xwe re di nefsa demê de û çi bandora vê têkiliyê li ser hestê zaroka û li ser avabûna rihê wan ê civakî. Guhdarên hêja, geleka di civaka me de fêm kirine ku xwedîkirina zaroka bêtir û bêtir ji dê tê xwestin û heger têkiliya dê bi zarokê wê re Bi hêz bi û xurt bi besî zaroka ye. Lê ev tişt ne rast e. Tevlî ku dê bi zanabûn û henanet bi zarokê xwe re be ew dibe stûna avabûna hestê wan û mejiyê wan. Lê rola bava rola bavê heval gelekî mezin e li cem zaroka. Çi kurik be û çi keçik be. Gelek bav her li ser meseleyên madî bêtir disekinin û dibînin ku ew bi ro pê di Di ber zarokê xwe de bixebitin, ji bona nekîmî tiştekî bin wan wilo wacibê xwe kiriye. Tevlî ku ev nerîn pîroz e lê ne timam e. Ji ber hemi zarok bi hacetî bavekî dil nazik ku nêzîkî wan be û ew nêzîkî wî bin. Çiqa ku ev zarok biçûk bin û çiqa ku wexta vî bavî kêm be yan tune be. Lê mixabin em dibînin hin bav hene Ji karê xwe westiyayî vedigerin ku zarokê wan nêzîkî wan dibin, car caran wan dûrî xwe dixînin û nêzîkî wan nabin. Ev tişt bandora wî gelekî neyînî li ser derûniya zaroka lê ku ev bav hinek wexta xwe bide zarokê xwe bi dilxweşî wê ne bes bibe sedemê dilxweşiya wan û şahiya wan, wê bibe sedemê avabûna rihê wan î civakî û wê hin bi hin wê hîn bibin çawa têkiliyê xwe bi xwê xwe re û bi birê xwe re û bi hevalê xwe re bi xweşikayî ava bikin. Guhdarên hêja, ku mero bixwaze tiştekî baş û paqij di hundirê zarokê xwe de biçîne, besî wan e ku ev vî tiştê baş û paqij li cem dê û bavê xwe bibîne. Ji ber ev zarok teqlîda wan dikin, teqlîda dê û bavê xwe dikin û wek wan dikin bi taybetî di salê pêşî de di temenê xwe de. Em tev de dizanin ku hemû bav dixwazin zarokê wan bi hêz û xurt rabin ji hemû aliya de, bi taybetî kurik. Ji ber vê yekê car caran berê zarokê xwe didin lîstikên pisporê ne li gorî emrê wan, ne li gorî temenê wan. Pisporên derûnî çawa li vê yekê dimerin? Dibînin ku ji aliyekî ve baş e ku bav bi zarokê xwe re bileyze û bi wan re heval be, lê gerek ew berê wan bidin Her tiştekî minasib ji temenê wan re û lezê li wan nekin ku zû bi zû wan mezin bikin û bela bihêlin ku ew zaroktiya xwe bibînin û zaroktiya xwe bijîn û bi zaroktiya xwe şa bibin. Lê bila tim û tim bi wî çavê mezin bav li zarokê xwe binere û wê sîqeta mezin bide zarokê xwe. Û baş e ku heta ji bav were dûrî rexna bikeve bi taybetî ji zarokê xwe yî biçûk re. Ji ber ku her carekê zarok şaş bû bav wî rexne kir û dilê wî şikenand û jêr got tu nizanî û ev ev tişt wilo nabe hestekî pêr çêdike bi nikarîbûnê û dihisik ew nikare tiştekî bike. Û gerek e bav tim hestekî bi zarokê xwe re bi zarokê xwe yî biçûk re çêke ku ew ji wan razî ye. Ji ber ev tişt dihêle ku hevaltiya wî û wan gelekî xurt bibe. Guhdarên hêja, ku bav karibe xweşik li zarokê xwe guhdar bike bi dilekî germ û nerînê wan nas bike û ev nerîn cê rêz û hurmetê bin li cem wî û li pirsgirêkê wan guhdar bike û alî wan çareser bike û xweşik rê bide ber wan wê karibe zarokê xwe ji zehmetiyê gelekî mezin dûr bixe. Bi hikmet û zanebûn, bêhna fire û xweşkayî wê zarokên we, kulîlkên jîna we li gor dilê we vebin û dora we bikin buhara rengîn înşaellah heta demek din heta bernameyek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.